Di derheqê Rojhilata Navîn bi giştî de daxuyaniyên balkêş ji berpirsên Amerîkî derdikevin. Berpirsekî Amerîkî ji rojnameya Quds El Erebî re gotiye dema netewe dewletê derbas bî yan jî dewleta netewe a ku xwe dispêre nenavendiyê û neteweyekê tenê dide pêş û bi vî awayî wî welatî bi rêve dibin dibêje dema wê derbas bûye. Ev berpirsê Amerîkî dibêje ku peymana Sykes-Picot nexşeya Rojhilata Navîn xerab kiriye û ev tecrûbeya netewe dewletê bi bin ketiye. Lewra pêdivî bi modeleke din ji bo birêvebirina Rojhilata Navîn heye. Ev modela han gerek xwe bispêre nenavendiyê û her kes bikaribe xwe bi rêve bibe. Berî niha jî nûnerê Amerîka yan jî nûnerê Donald Trump yê li Sûriyê û him jî balyozê Tirkiyê Tom Barrack gotibû ku dema peymana Sykes-Picot bi dawî bû û welatên wê demê hatin Rojhilata Navîn li gorî xwe xêz kirin û dîzayn kirin, wî jî êrîşî ewê sîstemê an jî êrîşî encama Sykes-Picot kiriye. Di roja îro de bîner hija û ji roja ku dest bi tevgera xwe kiriye, Rêber Abdullah Ocalan dibêje, Netewe dewlet nabe çareserî. Pêdivî heye ku ev sîstema han were guhertin. Li şûna wê konfederalîzma demokratîk gerek bi pêş bikeve. Vê gavê jî bangek kiriye navê wê Aştî û Civaka Demokratîk e. Dibêje ku gerek welat li gorî civaka demokratîk werin birêvebirin û aştî gerek di nava van welatan de serwer be. Eger em wan hevrû bikin tê wê wateyê ku dewleta netewe nema dikare bibe bersiv ji pirsgirêkên li Rojhilata Navîn re. Heger ku em behsa Sûrî bikin, îro heman şaştiya berê dubare dike. Ew jî bi vî awayî dixwaze Sûriyê dîzayn bike, ti ji danezana destûrê bigire heta avakirina hikûmetê, heta jî kongreya diyalogê ya niştîmanî hemû bi wî awayî hatin birêvebirin. Lê belê îro berpirsên Amerîkî vê sîstemê rexne dikin û dibêjin ku ji Rojhilata Navîn re nabe derman.